Ev salek bir êrişa Daişê li ser bajarê Kobanî ve derbas dibe. Berî salekê wek îro ser hildana Kobanê bi avazêr li ser dîroka Kurdî bi taybetî û cîhanî bi tevahî hate neqişandin. Wek îro bêhtirî 100,000 kesî ji welatiyên Kobanî û gundewarê wê ji dev milk û malên xwe welatê xwe berdan û ji ber hovîtiya rêxistina Daişê berê xwe dane sînorê Tirkiyê û rewşeke xerab kete pêşiya wan. Ji aliyê xwe ve jî hikûmeta Erdogan di destpêkê de sînorê xwe li pêşiya welatiyên Kurd girtin û nihiştin derbasî Bakurî Kurdistanê bibin. Lê deriyê wan ji rêxistina terora vekirî bû, dago êrişên Kurda bikin û Erdogan jî çavên wî di destkeftên hêzên Yepegew Yepeje de bar nibûn û lê xweş nehat gava Kurdan li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xwe dikirin. Rojek ji roja sala 2014 bi hêsir, girî û xemgînî li ser bajarê Kobanî de derbas bû. Ew roj roja derbasbûna rêxistina Daişê bû, ku mal û milkên Kurdan talan kirin û bi sed hezaran welatiyên wî bajarî koçberî Bakur û Başûrê Kurdistanê kirin û gelek astengî jî bo koçberiya xwe re kişandin. Ji destpêka şer ve û di roja 19 meha nihan sala 2014 rêxistina Daişê û biçekên giran êrişî bajarê Kobanî û gundewarê wê kirin û tirseke mezin xistin dilê welatiyan de. Û ew ji malên wan bi darê zorê derxistin. Lê hêzên Yepegew Yepeje û hin ketîbên Artêşa Azad bi tundî bersiva Daişê dan û roja neziyaneke madî û canî digihandin heman rêxistinê. Piştî bi demekê de firokên hevgirtina navdewletî beşdarî şerê Kobanê bûn û alîkariya hêzên Kurdî kir. Piştî got Daişê gihişte deriyê Murşid Bînar, lê firokên navdewletî bi tundî li wan dan. Bijî peşmerge! Piştî dimahan bi ser şerê Kobanê ve serokê Herêma Kurdistanê Mes'ûd Barzanî 155 pêşmergên Kurdistanê û biçekên giran şande bajarê Kobanê dago axa Kurdistanê biparêze û mil bi mil bi hêzên Yepegew Yepeje şerê terorê bikin û hevrêziyek bi firokên hevgirtina navdewletî re kir dago Kobanê nekeve destê teroristan de. Her wiha hatina pêşmergên Kurdistanê gelek moral dane hêzên Kurdî bi taybetî û Kurdan bi tevahî. Hatina pêşmerga li Kobanê dide nîşan gol pêş axa Kurdistanê û parastina we nabe kelem li pêşiya yekrêziya leşkerî di nava hêzên Kurdistanî de. Bila kes tu carî wê rola dîrokî ya serokê Herêma Kurdistanê Mes'ûd Barzanî û biryara şandina hêzên pêşmergên Kurdistanê bo Kobanê deriya Tirkiyê de ji bîr neke. Gowê hêzê mil bi mil bi birayê xwe rêyê Kurd li Kobanê şerekî dijwar bi rêxistina navborî re kir û karîbû serkeftinan bi dest bixe. Piştgiriya bira ji birayê xwe yê Kurd re helbet ji ramanekî netewî ya bihêz tê û medît bê çawa Kurdên Başûr bi biryara serokê Herêma Kurdistanê berê xwe dane bajarê Kobanî û di yek sengerekî de berevaniya xaka Kurdistanê kirin û bi tang û topan bersiva teroristan dan û ji wan re nîşan dan goyan Kurdistan yan neman. Tevî rewşa Kurdan ya dijwar û zehmet lê bajarê Kobanî nebtena xwe bû. Di nav êş û azaran de û Kurdên li her çar parçeyên Kurdistanê hest bi wan êşan dikirin û ji ber vê yekê jî tevlî xwe pêşandanan û meşên nerazîbûnê ji bo Kobanê dibûn. Her wiha piştevaniya xwe her dem ji bo welatiyên Kobanê dianîne ziman û bi hestekî netewî alîkarî pêşkêşî penaberên Kobanê dikirin. Di heman demê de û piştî morala hêzên Kurdî li Kobanê bilind bû, rojane şervanên Kurd bi pêş ve diketin û rojane hin ji taxên bajêr ji destê Daişê baqiş dikirin. Li hemberî êrişên biçekên giran û êrişên xwekujiyên Daişê hêzên Yepege şerên kolanan dikir û hêzên pêşmerge jî bi topên Hewnê û Katyoşa û Girat bersiv didan. Li Kobanê şervanên keç û lawên her çar parçeyên Kurdistanê bi awayekî dilsoz û cigerên germ berevanî û berxwedanî li bajarê Kobanê dikirin û xwîna xwe dikin fidayê axa Kobanê û tevahiya Rojavayê Kurdistanê. Piştî 132 rojan ku bi ser berxwedana Kobanê ve derbas bû, Kobanê bi rengekî yekitî û kurdayetî di nava hêzên Kurdî de ji Rojava ta Başûr li pêşiya rêxistina hovane sekinî hate rizgarkirin û ji çeteyên Daişê hate paqijkirin û kêfxweşî kete dilê her kesî Kurd de û li hemû bajarên Kurdî xwe pêşandan derketin kolanan. Her wiha di wî şerî de 861 şervanên Yepegew Yepeje şehîd ketin û 2192 birîndar jî ketin û 4896 çekdarên Daişê hatin kuştin.
هر وحای پک داد یار کرن گوستاد و پینجی یک اوتومبیلن لشکریان ده شهات نتیک برین و حفده تانگو پینج بانزر هاتن روخاندن و شیست و سی اوتومبیلن تجه تقامنی خو تقاندنه یعنی پک او تقاندنه کنفرانس های پک بریار گرت گو ایدی ناوی کوبانه بکن باجار شهیدان و ناوی شهیدان لگلگ جه و کولانن کوبانه بکن و پای کر شهیدان لگلگ دورن کوبانه و ناو چینده چی ببن شر کوبانه گو اوائه کمجار گو رای سیاسی و یا لشکری یا کردستانی کره یک کوبانه و شر ویل دجی تروری و دنگا که مزن دا تواهی جیهانی گو جنا کرد ناوی خول سر دیرو که ببر خدانی نیشان کر شر کوبانه گشت گو هر چار پارچین کردستانی بکا یک و الوی باری دوی امجی بیر نکن دماغو اردوغان گوت کوبانه وی بکن